درفته که هات کدان زمان کردی درس کردی هل بجرین گلو شرط مر چانه برس هدای مرسومبول ما مستای زمان کردی و برپس وانه بجارده یا کردی لدیار بکرید گلمه ما مسته دماتا باش به ایدی چارچوبه هل بجاردنا وانه کردی گلو علاقه قطابیان یا خوینکاران ایسا چاوا بویه به هف برکردنه بساله در باز بوی سلاف سپاس دکم ایسال ام هیوی دکن ام گهب بگیجن 100,000 خواندکار سالک بری هنجی لنوچه خدا بحث کر و 6,000 لی مخابن او 6,000 را تنه 3,104 وانان نها ایسال درس دگرن یعنی نیو وانان ام وندا کریه بو چه او چه بو çünkü bu 3,000 zedetir emkir 3,000 zedetir enkem 205 mamosteyin Kurdi verin tayin kirin ev çeyne bu bu vici em dixabitin mesela mehasibatede gucegede li vakta ku ilonte yani heşt mehpaşi dibistan dibêje ku mamosten nehatiye mamosten nîne em wî dersî bigirin مخابن ای سال بلکه اما بگیجن 100,000 جی لی او تعیین کردن مامۆستایان کم ببه دیسا وی بکوه وی مرحله با وی جی خباتا میا 14 سالی تجربه میا 14 سالی چه دبیجه گره ام وقتا که دخبتن آگاهی دادن زاروکان و گل لی زیدتر وقتا که دبستانک قرار دا یعنی درس کردی وکر گله انکم 4 پوله ده 8 ساعت وکر که نورمک یعنی نورمک مامۆستeyên کردی وبه چیه وی معنی yani norm vekirîn çiye ma dibistan bibêje ku ihtiyaca me bin mamosteyên kurdî heye ew cî mehek dine yani adar û gulan û dibe ku Temmûzê de tebaqê de çêbibe em wî karî jî teqî bikin yani mesela îsal em dixebitin du dibistanên İstanbolê de yekîce yek pol yekî de 2 pol hatin vekirin lê ew naye mane ku wî dibistanê de mamosteyên kurdî cih bigire gere enkim her yek dibistanê de 8 saat درس کردی ورن قید بکن و وقتا که دما وزارت برس کر گو احتیاج خو بنویسن لمودیل وذاکر او دبستان گره اشارت بکه که ببیجه احتیاج میا مامۆستeyên کرمانجی یانجی زازکی هیا ها پاشه وزارت دورا وقتا تایینه ده بنره سیستمی ده ها اری وی İstanbul'e de işte Fatih Ortaokulu'ya da ihtiyaca normal Kürdi hene emi tayin bikin. Le avacı besnine mıxabın niha mesela İsal tenu 21 dibistan ev qas xebat em çêdikin 21 dibistanê de tenê norm a kurmancı vekiriye sê dibistanên me de cî ê normên zazakî vekiriye ew qas بوی وزارت دبیجه که احتیاج نینه کسک نخواستیه یعنی فرمیت ده قیده ده او نایه خویه بله ما مستوی البته به پرزگیری که باش هما بو پرزگیری کان کر اویجی پرزگیری که وزارت پرورده ترکیه ته گوتن دبیجه علاقتا هل بجارتنا زمان درس زمان کردی نینه لی ما مستوین کردی او کسو او خلق کردستان جدی دبیجن و KPD مامۆستایان bu numune dehan hezar mamosteyên zimanê Türkî dadmezirîne du sê heb zimanê Kurdî dadmezirîne gelo mave têrê dike kevata tu haydarî rawşey pirsgirêka esasî di vî çarçovî de xetayet kene gelo rast e niha ya pir baş e niha 5,000 mamosteyên Tirkî lisans qedand hene piyasayê Tirkiyeyê de tu zanî ihtiyacı Türkiye 5,000 dibistanında norm 25,000 vanan dikevin sınavı ezmune KPDS'yi u serledana buyina mamosteyên Türkiye dixwazin li devlet tene
800 مامۆستەیەن ترکی تاین dikin ئەو tenê problema mamosteyên Kurdî nîne em ê wî fehm bikin lê tabii ki em dixwazin hemû dibistanên me de ku li dersên Kurdî hatin hilbijartin norm vebe û tayin bibe yê pirsgirêka dincê ew e 14 salê de 5 zanîngehê de tenê 847 mamosteyên Kurdin mezûn bûye ew tê çi maneyê yani 213 wanan tayin bûye û maye 600 wanan 600 nîvê wanan jî kar wî devcî wî karî berdaye karek din dikin 600 wanan dikeve KPDS û dixwazeke serledan bike ku bibe mamosteyên Kurdî yani giştî destê me de 300 mamosteyên Kurdî hene ew reqem pir girîng e 14 sale sazgehek nîne ku ew reqeman bi zelal bike pirsgirêka mezina me ew e yani dubare bibêjim niha destê me de bo kurmancî 200 mamoste hene ê ku nayên tayin kirin pêncî heb jî ê zazakî hene xilas yani çêwligê de Bîngolê de hûnê hemû dibistanên navîn de ê dersin bijartî nor vekin ew pêncî heb tayinê çêwligê bibe lê yekî nemaye ku hûn ê bişînin Koçgîrî yan jî Erzinganê yan jî Dirsinê yan jî Siwêrê ê zazakî yani Diyarbakır'a ez minak bidim 414 heb 1200 hemû dibistanın yani berê dibistanê ilkokul ortaokul û lîseyê 404 wanan dibistanên navîn e hûn 404 dibistanê de nor vekin niha destê me de bes mamosteyên Kurdî nûne ku hûn li tenê ihtiyaca Diyarbakırê amade bikin ne yani Belê mamoste ve pirsgirêkeke ciddi ye iddiaya demê ez ê wî bibêjim bi xilas bikim iddiaya demê em dersên hilbijartî naxwazin em ê dersên işte perwerdeyiya fermî dixwazin em hemû gel li erdê de wîlo dixwazin lê ew gav pir dûr e yani niha tenê bo dersên Kurdî ne bo tenê 2 saetê ne fîzik û ne dîrok û ne filan û ne bivan 130,000 mamoste lazim e 130,000 yani çend salê de tu gere wî plansazî bikin îro dewleta Tirk qarar bide bibêje ku erê em destûr dixwazin 47 madde û 66 madde em biguherînin ew dersa Kurdî fermî bikin û hemû fakülteyên perwerdeyê de em ê zanîngehê de dest pê bikin mamosteyên Kurdî perwerde bikin lê akademisyen nîne lê haziriya perwerdeya malzemeya pirtûkan nîne yani en kêm 5-10 sal plansaziyek mezin û kur gere çêbibe Belê mamoste tu gelek xweş behsê vê pirsgirêkê dikey me bes min bizanbim gelo îro dawî roja helbijartina dersa zimanê Kurdî ye aya ev dê hête dirêjkirin de erê em xwast Hüdapar û Memûrsen û Hêz Kurd em daxwaza xwe li şand li wezaretê perwerdeyê lê mixabin heta niha îro yani wî saetê de belgeyek nehatiye belkî roja duşemê tiştektin biguhere lê çend sale ew dirêjkirin dibe inşallah çêbibe çünkü ew 2 hefte hakikaten Pirkê me en kêm 2 meh bila bibe wî salê her salê de yê din jî ez dubare bibêjim tenê hilbijartina dersan takipkirin bes nîne sazgehek gere bibe mîna memûrsen yan jî eğitimsen û wî karî yani ew norm vekirin jî takip bike li personel genel müdürlüğü ew wezaretê de tayinkirin jî takip bike tayinkirin û norm vekirin herî tişt re mühimtir e wî karê de em dixwazin tabii ki dirêj bibe en kêm 2 heftanê 2 meh bibe her salê de Belê mamoste hêvîdarim serencata geşt ve ji ber ku tu li gor waqeî û zor bihorî behsê pirsgirêka û çareseriyan jî dikey birêz Hudayê Morsonbol mamosteyê zimanê Kurdî berpirsê wana bijardeya Kurdî li Diyarbekirê gelek spas mamoste